Îro di encama karekî pir bi hestiyar, karekî deqîq, karekî hevbeş ku 5 meha berdewam kir di navbera hêzên istixbarata leşkerî yê girêdayî Qesedê ewlekarî, her wiha hêzên koalisyona navnetewî bi serokatiya Amerîka di asta herî bilind de ku hate koordînekirin, xelîfê Dewleta Îslamî yê DAIŞê Ebû Bekr el-Bexdadî li bajarê Idlibê li gundê Barîşa yê girêdayî bajarê Idlibê di encama operasyoneke hevbeş de hate kuştin. Ev bûyera dîrokî gog îro qewimî di encama têkiliyekî di navbera hêzên Sûriyaya Demokratîk û hêzên Amerîka de gog ji aliyê her du istixbarata ve dihate meşandin û hemî tefasîlê wê û wirdeyên wê bi hevdû re di nava 5 meha de bi hevdû re parve dikirin. Wekû hêzên Sûriyaya Demokratîk em dixwazin bînin ser ziman ku ev çalakiya ku îro di encamê wê de Ebû Bekir Bexdadî hate kuştin mehekê zêdetir e dereng hate xistin ji ber êrîşên dewleta dagirker ya Tirkiyê bo ser Rojhilat û Rojava Roj bo ser Rojavayê Kurdistanê û Rojhilatê Sûriyê. Her wiha ev çalakiya ku hate lidarxistin li dijî xelîfê dewleta DAIŞê Ebû Bekir Bexdadî wekû tolhildanekê ji bo her kesê ku li Kobanê, her wiha li Şengalê, li Xabûrê û li deşta Nînawa û li Kerkûk û Xaneqîn û Mexmûrê tolhildaneka wan bû, bi taybetî jî jinên Kurd yên Yêzîdî. Ev çalakiya ku îro bi vî rengê hanê bi encam bû, tolhildanek bû ji bo her kesê li seranserî dinyê ku ji rêxistina terorîst ya DAIŞê zarer dît û êşiya. Ev çalakiya ku di encama istixbarata me ya leşkerî de di nava 5 mehên derbasbûyî de û li ser hev şopandinekî pir ji nêz ve dida meşandin. Beriya niha ragihandibû ku gelek ji serkirdeyên DAIŞê bi taybetî piştî operasyona Baxozê ku derbasî herêmên Idlibê bû bi vê çalakiya hanê ew axaftina na hemî têne tekezkirin, hemî têne sererastkirin. Em li vê derê dinyayê tevahî hişyar dikin ku ev grûpên çekdar yên cîhadî ku bi artêşa Tirk re derbasî herêmên me dibin wekû Serê Kaniyê û Girê Spî û dewleta Tirk ji wan re zemîn amade dike ji bo ku terora xwe berdewam bikin, evaya ne tenê metirsiyeke li ser me û li ser herêmê me, belku metirsiyeke li ser tevahiya civaka navnetewî. Beriya niha me got, gogê serkirdeyên DAIŞê ji bo herêmên di bin desthilatiya dewleta Tirkiyê de têne parastin, têne bicihkirin. Û ev çalakiya gog îro jî çêbû wekû beriya nihanka jî me destnîşan kir, tekezbûna herî mezin e li ser van axaftinên me. Wekû Hêzên Sûriyaya Demokratîk di vê dema gog em hemî aliyan yê gog di vê çalakiyê de beşdar bûn em wan spas dikin. Em tekez dikin ku karê me yê istixbaratî bi koalisyona navnetewî ya gog bi serokatiya Amerîka û her wiha cîhazê me yê istixbaratê û di nav de hêzên ewlekariya hundir yê asayîşê wê ji niha û şûn ve ji bo tinekirina grûpên razayî yên DAIŞê li seranserî herêma gog em tê de wê ev tekoşînaya berdewam bibe, wê ev tekoşînaya gûrtir bibe, wê ev tekoşînaya hîn jî xurttir bibe.